Roj baş. Roj baş. Ya zanîm tirşî çêkiriye duh ji ber piraxiyê me bû. Ez jî hatime devê galonê xwe divekim xwedê bi vê zibê çêkiriye. Was hast du gemacht? Ich hab eingelegte Blum Weißkohl gemacht. Weißkohl oder Spitzkohl? Nee, Weißkohl. Das war nicht Spitzkohl. Also eingelegten Weißkohl. Genau. Ama zanî tiştekî ji we re bêjim. Ev ji ber wek em gotî piraxê me bû. Min rabû car carê li welêt tê bîra min ez zarok bûm bi xwedê hê ew tehma wî tirşiyê diyan bir nanê min de ye. Zanî ciya min ço çêdikir berê li gunda nînî bû feqîrî bû gelek tişt weke niha nebûn. Tê bîra min go pira go pel ji ber diya piraxê diya min jî diman halo ji xwe re dikira dikira galonkekî da û aveke şekrê tirş û xwê. Çê dikir û dibirda serî. Zanî îro ew çik hate bîra min, got zê weke ciya xwe çêkim ama bi navê xwe dê min pine piçek xwar. Eynî ew oxma ya ku ew tirşiyê diya min hate min. Anne, was hast du alles reingetan? Heya çêbû. Was hast du alles reingetan? Also nur Zitronensäure û Salz û bisschen Prise Zucker. Essig? Essig nexistiye. Also Zitronensäure, Salz, Zucker. Ya. Zarokî diya me de li gunda sîrke nebû. Sîrke yanî esîk e. Ji ber wilo bi xwedî gelekî însana bi şekrê tirş îstimal dikir. Yani dikirine tirşkeyê dan da şekrê tirş. Dikirine gelek tişta da. Lîmon jî weke niha zehf nebûn berê. Ma li gunda feqîra carê erebekek dihate gund fêkî tanî ew bû yanî başqe tiştekî dî nebû. Erê bi Xwedêya me îro ew tehma tirşiyê diya min hate min û destê ciya xwe jî maç dikim, destê hemû diya maç dikim û diya me taca serê me ya û Mudo daxile çî Erê bi Xwedê û gelek gelek spas ji we tev de re saet xweş re bî û heydê Xwedê bi we re bî.